Dil li piştî te bûye wekî bajarekî talan û wêrankirî. Ji her aliyê ve hatiye hilweşandin û xirab bûye. Her tişt ji rengê xwe dûr ketiye, ketiye rengekî din. Li dûmayiyê de tiştên ku ji me mane tenê li wir radiwestin û her tim geşbûna xwe li dora xwe belav dikin. Wekî kulîlkên hişk bûyî. Li dû te ez bûme wekî pelên ji darên xeyîdî û li ber bawozên sar bê çare sermayî. Niha jî bêrîkirina te ji her tiştî bêhtir li ser min dibe barekî giran. Ez ji xwe dûr dikevim û xwe davêjim ber wextê biranînên kûr û tûr. Xeyalên te min dorpêç dikin, dîsa dibim girtiyê bêrîkirina te û vedigerim mala peyman. Germahiya destên te, bêhna keziyên te, nêrînê te, dengê kenê te, ew di her geliyê de bi min re ne. Di vî pevajoya giran de tişta herî baş ji bo min ew e xeyalên te di tu geliyê de bi min re bêbextî neşopandin. Min li kê derê bi çi awayî xwest her tim bi wê rengê li min re bûn heval. Niha jî tu carî nikarim xwe ji piranînê te azad bikim. Ez niha tenê bi hesreta te bêhna xwe distînim. Bi bêhna keziyên te dilê xwe aş dikim.